Me behs ke ka çi amadekariyên vê festivalê ya şal û şepikan li Zaxo hatine kirin, dê çawa birêve çît. Me hindek hûrkarî behs kirin bes ez bawer dikim zêdetir zanyariyên dev te heye. Belê vê guman hewan ew beşeke wan zanyariya bî ji ber ku Zaxo nûke xweşbû bûneyeke gelek taybet amade dike çwarem sala li serek. Yanî êdî Zaxo bûye cihek bû kombîna her çar parçên Kurdistanê. Em dişên bêjin Kurdistaneke biçîk roja 10 û 11 heyvê dil vê meydana pira delal û li Zaxo seranserî Zaxo ê dîtinê. Ji ber ku wekî tamaje pê kirî grûp û komên her çar parçên Kurdistanê dêt evê festîvalê de beşdar bin. Çarem festîval e, fîstevaleka ji bilî ku keltûrî ye, filiklorî ye, her dîsan jî teman demî ji de fîstevaleka niştîmanî ye jî. Ji bo zanyariyên zetir derbareyê birgeyên evê fîstevalê û çawaniya amadekariyan û dawî amadekariyên festîvalê yek ji rêkxerên wê Kakovan Hesên gel me da. Kakovan me behs kir bûneyeka niştîmanî. Bi rastî jî yanî Ez ê ji vî komentê dest pê kim. Berî ku vîstaval demê bê destnîşankirinê kesekê peywendî bi min kir gotî kengî vîstavala me gotî carê nediyar e ji ber rewşa nûke. Gotî bi rastî vîstavala wekî cejnekê lê hatîbû Zaxo. Eger neyê dikirinê kewate cejnek me ji dest da. Wisa ye? Navê Xwedê. Biryar bû wek her sal du mehiya heyva Nîsanê ev vîstavala kultûriya gelek rengîn li Zaxo bête kirinê. Lê tu zanê zirofê cî û siyasiyê deverê çawa bûn, rewşa asayîşê çi lê hat. Pêşniyar hebûn tecîl bibe bo saleka dîtirê lê ser raspar da berêz serperiştê îdara serbixwe ya Zaxoka Guhdar Şêxo ku misir bû em tiviyat ev sale da bikin. Ew bî 10 û 11 Xizîranê vê heyvê hatine destnîşankirinê. Em berê xwe deyne vê vê vîstevalê ji goşeyeka heta bêjî taybet ve. Me divêtin em vê şanaziyê bo Zaxo tomar bikin ku em li cilobergê Kurdî xwe dan derkevîn. Em li vê beşê nasnama xwe derkevîn ku tu mirovekî bibînî pergala wî Kurdî ye tu bizanî ev e Kurd e. Ev e hewiya beseriya me ye. Ji ber ku em bê dewlet in. Em bê serwerî ne. Xelkî gelek tiştê me bi navê xwe tomar kirî. Şînwarên me, xwarina me, mihawle kirî mêjoya me. We cil û stranê me. Me mihawle kir hêdî ne ku êk dest dirêj jî bikete ser cil û bergê me jî. Ser vî parça qumaşê me jî. Amadekarî çi hatine kirinê? Kî dê beşdar bitin fîstavala çarem ya şel û şevk û cil û bergên kurdî de? Fîstavalê tu çê bêjî bernamekê cêgirê hey. Em hewl dîn hemî carekê birgê tu cêgir in bes dewroberê tu wê çalakiyê cêwaz bêne kirinê. Ev sale jî çar grûpê dîlanê dê beşdariyê tê de kin. Çar grûpê dengbêja dê beşdariyê tê de kin. A grûpê dîlanê du yê Kurdistanê ne yanî na na êk ji Başûrê Kurdistanê êk ji Rojhelatê Kurdistanê. Du grûpê biyanî ev care me mêvan kirine. Biyanî yanî temamen biyanî du kulturê cewazin ji Ermeniya û ji Nîjerya êk ji Bakurê Efrîqya û êk jî ji Qefqasya dihêtin. Şeş grûpê gerok ev ji her çar parçê Kurdistanê dirêjahiya rojê di fîstevalê dê çalakiyê biçîk li Kornêşî, li Qeyseriyê, li Qişlê li van cihayê nekirinê. Bizabit ew jê muzîkê ne kiç û kurin defê defê bijenin ji bakur in, ji rojhelat in. Danê spêdê me panelê zanistî û akademiyê tên. Sê panel diêne pêşkêşkirinê. Pertûkek diête îmzakirinê ya taybet bi şel û şep û cil û bergê kurdî. Û tiştê giring me dema ku kerneval dest pê bikitin me bazarekê mezinê hey hem pêşangeha û hem bazare 20 dukan ji her çar parçê Kurdistanê tarz û şêweyê cil û bergê kurdî belê şel û şepik dê vî bazarê êne nîşadanê û ew kesê bên jê ve ne bes dikandar ne, ne bes tiştî difiroşin. Belku ev hemî pispor in, kêmî ve herekê sih sala xibreyê hey ber bazarkirinê de hem firotinê de û hem jî diyarkirina kualîtiya şel û şepka de. Ku van bîra min tê sala derbas bî we got plan ne em bikin navdewletî. Ev sala du grûpê biyanî yanî sala bêtin plana we dê çi bide. Her çende hêziye jî bes tu nabînê berev nîv dewlet bînê. Tu zanê Kak Xerîb bexşîna enwanekî bo çalakiyekê bike nêv dewletî yanî em nebêjim em me tirs heye ku tebîatê wê gelek in lê ev e pitir pêdî dîrasekirinê ye. Ji xwe jî heger kes biyanî jî neêtin min divê divê çendê bêjim yanî eger. Ermenî û Efrîqî jî ne ên. Em Kurd tenê hergirê şeş heft nasnaman în, em xwe nêv dewletî ne. Yanî Kurdê sibahî bên vêrê hazir bin. Yanî ji bilî Kurdê Ewropayî em bi xwe şeş heft nasnameyê heyîn em hawlatiyê wan dewletan în. Yanî biçekê vî babetî yanî çawa bêjim dîvşûn pê divêtin. Yanî mirov ser xwe vê biryarê bidetin û bi xwe jî fîsteval nike hemî tiştê loka nema dinyayê de. Yanî tu çi şûlê bike ya ev kenale hemî dikene nêvdewletî û hemî xelk mutabaet ketin. Tiştê giring min viya amajê pê bikim ku ew kakila fîstevalê ye babetê nîşandanê, nîşandana erza ciloberga. Tabloyê gelek ciwan cilobergên hemî Kurda Kurdê li berşeha Derya Spî, Kurdê li nav keviyê di befrê, Kurdê li bin dar xurma, Kurdê li beriyê yê çiyayê cil û bergê di hemiya bi kevalekî ciwan dê li ser vîstê cî anaha xwe dê ê nîşandanê we daxwaziya me bo xelkê Kurdistanê hemî ew e. Fermûn Zaxo, Kernevala, Resenî û Maqîliya cil û bergê di Kurdî bibînin. Gelek spas bi te kak Roman, gelek spas. Hawar, eve beşeka biçîk bî ji bernameyê vê fîstevalê ya master yanî wekî te jî amaje pê kirî êkê ji hunermendên navdarên Kurdistanê Hozan Dîno ku mêvanê serekî yê fîstevalê her dîsan jî li ser ev vîsteyê jî nimayîşa cilûbergên Kurdî dê kirinê çendîn genc û bejên ziravên hemiş kiç û kurên Em çên bijîn her çar parçên Kurdistanê cilên taybet yên deverên cuda cuda yên Kurdistanê dê berxwe kin û li ser evî steycî nimayîş kin. Ev wekû faşyonekî jik ter çar salên borî de dengvedaneke gelek zêdetir ji derveyî Herêma Kurdistanê jî peyda kiriye. Em jî dê paşî wê rojê eger derfetek çê bî destekê cilûbergên Kurdî ger rûmaleka germ ya cilûbergên Kurdî em ê. Ji ber wê jî te behsa bejin zirava kir. Bi cam dilê nerîn konê bejin zirav dê çawa derkevin ser ekranê. Spas bo te Xerîb Mecîd. Tu li gel me bûyî leza dest xweş.